Belê bîner nêja helbet em ê ji rewşa dawiyê ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dest pê bikin ku heta wekî van kêliyan jî piştî dewamkirina êrîşan hîna her du tax ji hêla komên çete yên girêdayî dagirkeriya Tirkiyê û him jî hikûmeta demkî ve dewam dike. Ji doh ve çeteyên hikûmetê yên demkî ku ji aliyê dewleta Tirk ve tên piştgirîkirin êrîşî taxên Kurdan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê him jî Benî Zeyd dikin. Di encama van êrîşan de heta niha heft welatî şehîd bûne û 55 jî birîndar bûne. Êrîşan îro careke din piştî saet sisiyê piştî nîvro bi giranî zêde bûn. Çeteyan bi karanîna dron û bombebarankirina bê serûber li dijî niştecihan pêk tînin. Çeteyan hewl dan ku ber bi taxan ve bi pêş ve biçin lê hêzên ewlekariya hundirîn a Helebê ji bo parastina taxan û niştecihan bersivên tund dan. Komên çete êrîşa xwe birin ser girê Kastêlo jî lê hêzên ewlekariya hundirîn bersiveke tund da wan. Di encamê de gelek kuştiyên wan çêbûn û piştre jî ji wir reviyan. Li hêleke din du tankên çeteyan bi temamî hatine rûxandin. Lê li her sê taxan êrîş hîna jî berdewam in û hejmara qurbaniyan gihaştiye heft şehîdan û 55 birîndaran.